Dem baş guhdarên Hêvî FM û silav û rêz. Ez Emel Elî ez ê xelekek nû ji koşeya êtîkêt pêşkêşî we bikim. Guhdarên me axaftin li ser telîfonê şêweyên wê yên rêzgirtî hene û dibe hayê mirov ji wan hebe û îro em ê li ser hin rêgeza biaxivin. Destpêkê dibe tu biekidînî ji jimara ku tu lê bixî û gelek cara hin mirov hene jimarê lê dixin bê ku biekidînin û ev yek îz'acê çêdike ku kesên raketî şiyar dibin yan jî mirov mijûlên bikarina ve, ji ber vê yekê dibe mirov jimarê nas bike baş û biekidînê berê ku tu lê bidî û eger wiha çêbû lêborînê bixwaze. Dibe tu di demên munasib de têkiliyê bikî û bizanibe ku her mirovek xwediyê kar û pêdiviya ye û her wiha demên taybet bi xwarinê hene û demên taybet bi rehetiya wan hene, gerek e tu demekî munasib hilbijêrî, ji bilî van dema û tu deynî li ber çavê xwe kar û girêdana kesên ku tu bixwazî têkiliyê bi wan re bikî hene û dema ku lêborîn ji te xwest û daxwaz kir ku tu demek dî de biaxivî, vê yekê qebûl bike bi singek fereh. Û ji alîk din ve nabe tu demek dirêj biaxivî li ser telîfonê û bêsûd e. Hewl bide ku di telefona xwe dirêj nekî da ku ew kesê ku bi te re diaxivê nemelilê û bîna wî tenik nebê. Guhdarên me û xalek din heye gelek cara dema ku keskî telefona kesek dî dike diraweste û naaxivê û dimînê li benda aliyê dî ku ew biaxivê. Lê dibe kesê ku telefonê bike ew pêşî biaxive û silav bike û xwe bide nasîn û di heman demê de nabe ku tu xwe bi awakî ne baş bidî nasîn û tevlî vê yekê nabe mirov xelkê aciz bike bi nûçeyên derew û gelek ji mirovan hayê wan ji hestan nîne û nûçeyên derew belav dikin bi rêya telefonê û ev tiştik ne baş e û girîng e dema ku tu bi keskî re biaxivî û telefon hat birîn Dibe tu careke din telefona xwe dubare bikî. Belê guhdarên me û di dawiyê de cihên ku gelekî pêwîstiya wan bi telefonê hebe, Nabe ku tu gelkî ji wê cihê telîfonê bikî. Mîna îyada nojdar, nexweşxane û bi taybet cihê kar, nabe ku tu biaxivî li ser telîfonê û tu biaxivî li ser tiştên taybet bi jiyana te ya kesayetî. Belê guhdarên delal, em vî awayî gihan dawiya xeleka xwe, em bi hêvî ne ku me hin sûde radestî we kiribin, ta xelekek dî û ta mijarek dî li benda me bin û hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.